تموز و خلقا بدو هاتن داوية خلقه او خلقا بدو او قناقا داوية هش خورا وهاد بيجم لراسية خلقه هاي دبم داوي تونه بيدس بيكم دزورم بردوامم نه دوامم از روژێکی بمەشم ممکونە ئەو کی بوو دەگوت نزانم ژخوا ڕۆژە لەسەر لنگی خوا عادلیم و مەشیام ئیدی جارێکیدن فێرێمەشێ نەبووم فێربوون هەنێکی مرنە جاناش خۆرا دەبێژم خوازی جاهلێکی دەرەهانێ بوومە چ گوتنێکی قڕە لێ نا دەجیێ تێ دەنگێ وی چووکە خەریب تێ گوێ من چووکێکە قەدیم دوی کینە دەنگێ وێت کەوە ئەزێژ حالێ خوا بێت بم ئەد لە شانەشینە ڤێزەلیامە ئەو لە ژێر دەردێمە نەیەکن زانم ما ممکنە یەک بن نەباوەرم جاناش خۆرا دەفکرم دەردێمەی هەری مەزن تونێبوونە دەردێکیە حەقەت ئەدیەم چ تشتێکیش خۆرا ناکەن دەرد دەبێک و سەبەبە دووربوونا مەیەش دنیایش ئەڤ بێ نزانم ناخوازم ببێژم زەمان خراپە لێ ji dilê min tê bibêjim em bi kêr nayên vî çendî merex dikim huner çi ye heqet bi kêrî me kê tê mixabin nizanim xwaziya min zanebûna min e lê zanim ez ê qet bi vê nezanebûna xwe nizanibim wî pepû çi gotinekê bi kompleks axir zanim tir carekî ji qûnê derkeve û carekî din lêve nagere ya min jî heman mesele ye çi xelekeke xedar tu carekî tevlê dibî û tu carê din jê naqetî min çi digot huner bi kêrî çi tê wexta qal tê ser qalê em ewil behsa guherîna zemên û dunyayê dikin mîsal dünya çawa diguhere heqet ne di dawiya 24 saetan de di her keliya rojê de diguhere dünya mixabin ez ji vê guherinê ditirsim çünkü nagihê me daxilê wê nabim ji min dûr e û kelî bi kelî bêtir dûr dikeve sedeq bi min yek jî bi kêrnehatina hunerê jî ev e xwe nagihîne dünyayê heta tesîrê li ser me bike em li zemanekî dijîn ew li zemanekî dîtir çi qas aktûel dibe bila bibe nêzê ev heyeta me ya badîlhewa nabe ji xwe motaya wê ya va salê dawî jî ev e eger bibe dibe kevirekî li vê qûçê zêde bike li kîjan qûçê nizanim tu qûça nabînim cardin mixabina xwe dixwazim bi heman awayî siyaset li gor xwezaya xwe ji hunerê bêtir aktûel e lê ew jî nagihê vê xezebê lewma henkê nêz dinêrim bêtir dûr dikevim henkî dibezim bêtir disekinim li xwe dinêrim li we li dengê çûka qedîm ka rehme em çi dikin me çi derd e çi hewal e min aniha van tiştê li jor nivîsandiye beriya we car dixwend dibêjim ez xeletim henkî me got em ê xwe bigînin filan tiştî dinêrim em qet nagînin tu tiştî mixabin em ê negîne jî îro dinêrim em bêtir nêzê dawiya xwe ne heşê huzurê me kuta xelekan jî em rast li ser xetekî ne û ev xet ber bi talanê ve diçe wekî min got em negihan tu tiştî lê em ê bigîhin wê talanê eger ew tiştek be û eger em ji ew xeta xwe ya yekanê şaş nebin goh didim dengê çûka qedîm li şaneşînê vezêliya me germ e dawiya temûzê û serê tebaxe ye wê îsal qurix kengî hilê nizanim belkî hilneyê jî dibêjin ev germa hijîra ye wê rojê li dûra tûmikê hejîreke rehanî geriyam li ber serê hewzekî bû min rast li çavê kalikekê hejîrê nêrî nêrîna min nexema wê bû şîn
û kal dikeniya. Ne xema wê bûm. Xema min di textikê xwe re dernexist. Ne aktûel bû. Sekinî bû. Bê henek bi min dikeniya. Ez çûm. Ew ma li dû. Ew ma. Ez çûm. Ew çû ez mam. Çû û ma. Neçû û nema. Çû û nema.